Ama ava wextê Osmaniya da 1877 qaziyekî kolanekî qaçaxî kirine niha British Müzesiyê de İngiltere'ye. Kela British Müzeyê. Êre kela hespî. Kela Kela hespî kelakê mezin kela yani piştê Wanê kela Wanê başkent e. Ev jî eyalet merkezî ye. Çünkü piştê kela Wanê ya mezin en ew e. Di Urartu'a da 67 kele hene. Ermenistanê, İranê, Iraqê, Sûriye, Tirkiyeyê. Di ziman de piştê kela Wanê ya mezin kela Aspeşînê ye. Ev ye. Xirab bûye ne? 28 asır derbas kiriye. 28 800 sal. 2800 sal derbas kiriye. Ya. Evet. Century. Şimdi evet. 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 Ezber tıkabıtır.